Êvar baş temaşevan û hezkiriyên Kurdshopê hêvîdar im li her cihî ne baş û tendurist bin. Vê hefteyê jî em bi xelekek nû ya kaniya deng û awazan hatin pêşberî we. Mêvanê me yê vê carê hunermendê dengxweş û hezkirî Harpet Celadet e. Harpet Celadet di sala 1982 an de li gundê Kundusa Hîzana Bedlîsê ji dayik bûye. Di heşt saliya wî de bavê wî Mele Brahîm ji aliyê leşkerên dewleta Tirk ve li ser nivêja înê li mizgeftê gund tê qetilkirin. Piştî ku gundê wan hate şewitandin mecbûrî koçî metropolên Tirkî dikin. Di sala du hezaran de ew hêj 18 salî ye dibe aşiqê hunerê. Perwerdehiya tembûr û gîtarê digire. Di sala 2010 an de albûma xwe ya yekem derdixe. Di nava gelek sazî û dezgehên hunerî de cih digire. Tevlî bi dehan konsert û çalakiyên mezin dibe û bi zimanê kurdî distire. Û ew heta niha jî karê xwe yê muzîkê berdewam dike. Em ê niha bi stranên Evîndar, Rêzê de û Bêje Dîrok bîner û guhdarê Harpe Celadet bin. Kerem bikin. Silav û hurmet dema xweş be temaşevanên Kurdshopê. Ez Harpêt Celadet. Îşev ez ê stranên xwe bi we re bim. Ez hêvîdar im stranên min bi dilê we bin. Dema we û şeva we xweş be. Strana Evîndar, strana min ya herê yekemîn min nivîsî. Ev e min klîbek nû kişand bi ser evîndara min. Ez dixwazim vî stranê bi we parve bikim. Ez hêvî dikim bi dilê we be. Gelek spas. Şevî şevê xewa min nayê Ez tesîr bûm ji te re yarê tu çû manayê Şevî şevê xewa min nayê Ez tesîr bûm ji te re yarê tu çû manayê Ez evîndarê te me sebra dilê min Were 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 rona çavê min Ez evîndarê te me sebra dilê min Were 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 sebra dilê min Evîndara min Gulzeriya min Gul û rihana min î tu jiyana min Evîndara min Gulzeriya min Gul û rihana min î tu jiyana min Tu hekîmê derdê min î, tu jiyana min. Şeva xewna min î, tu jiyana min. Tu helbest û stranê min, lorîna min î. Were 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 sebra dilê min. Tu hekîm û. Yara min, Gulzeriya min, Gul û rihana min î tu jiyana min. Evîndara min, Gulzeriya min, Gul û rihana min î tu jiyana min. Evîndara min, Gulzeriya min, Gul û rihana min î tu jiyana min. Gelek spas temaşevanên hêja ji bo beşdarbûna we. Ez hêvî dikim bername me gorî dilê we ye. Strana min ya rêzê de strana ez ji Bitlîsê me ji herêma Bitlîs ez dixwazim bînim li ser ekranên we. Ez hêvî dikim ew jî gorî dilê we be. Guhdar xweş. Sûka Bitlîsê çale were lawik tu were dibin da cotine wale were cano tu were dibin da cotine wale were cano tu were dixwazim werim ba te were lawik tu were rê dûr e û kul xedar e were cano tu were rê dûr e û kul xedar e were cano tu were rê dûr e û kul xedar e were cano tu were. Bitlîsê cem û xanî were lawik tu were kewkan li ser danî were cano tu were kewkan li ser danî were cano tu were diçûyê her dinalim were lawik tu were rê dûr e û gul xedar e were cano tu were diçûyî her dinalim were lawik tu were rê dûr e û gul xedar e were cano tu were rê dûr e û gul xedar e were cano tu were. Ez hêvî dikim gore dilê we be. Bernama me strana me yê dawî ez ê bixwînim bi here. Stran jî strana min bi xwe min nivîsiye bi hestên xwe. Ez hêvî dikim ew jî gore dilê we be. Şeva xweş be, dema xweş be. Em bêjin bêje dîrok. Dilê min dinale, çavên xwîn digirî, hêsrên çavê min suha bin li ser dilê. Dilê min dinale, çavên xwîn digirî, hêsrên çavê min dibarin li ser dilê. Bêje dîrok ka bavê min xwîşk û birayê min ka azadî ka serbestî ka jiyana min. Bêje dîrok ka bavê min xwîşk û birayê min ka azadî ka serbestî ka jiyana min. Of bêje dîrok ka bavê min xwîşk û birayê min ka azadî ka serbestî ka jiyana min. Hêsrên çavê min zuha bin û hestê dilê min. Bê te jiyanê ez qebûl nakim ey serokê min. Hêsrên çavên min zuha bin û hestê dilê min. Bê te jiyanê ez qebûl nakim ey serokê min. Bêje dîrok ka azadî ji bo serokê min. Serfirazî û serbestî ka welatê min. Bêje dîrok ka azadî ji bo serokê min. Serfirazî û serbestî ji bo welatê min. Bêje dîrok ka bavê min xwîşk û birayê min ka azadî ka serbestî ka jiyana min of bêje dîrok ka azadî ji bo serokê min an azadî an serkeftin an jî mirin. Gelê temaşevanê hêja em hatin dawiya bernama xwe. Ez hêvî dikim stranên min bi gorê dilê we bin, bi gorê hestê we bin. Bîmînin xweşiyê de heya carekê din şeva xweş be. Temaşevan û guhdarên hêja em bi wî awayî hatin dawiya xeleka xwe ya vê carê. Heta xelekeke din û heftiyeke din ya Kaniya Deng û Awazan çavên we li ser Kurdshopê be û li benda Kaniya Deng û Awazan bin. Xatirê we. Zembîl firoş zembîla tîne rebeno zembîl. Nebî Salihê Mihemed bavê Hediyeyê tenê Rimarê zar û. Te lêxi bavê bavê min lêxi cafî da ez mala bişar û Hezret Seydûn lêxi nîşan da req û da. Wayke qurbana va çemê Diyarbekirê dê sayî ro te ye leme leme. Le bira.